ئەم دیاریانە ڕێکخراوێکی خێرخوازی ئەمریکی بۆی ناردوون و ڕێکخراوەکە ناوی ڕێکخراوی سەمەریتان پێرسە. ئەو ڕێکخراوە ڕێکخراوێکی مەسیحیەت. ڕێخۆشکردن بۆ ڕێکخراوên مسیحی و ڕێگرتن ڕێکخراوên ئیسلامی سیاسەتا جوداکاریە یا وەزارەتا ئەوقافا هەرێمەیە. ڕێکخراوێکا تەبشیری خولێکا فێرکردنا zimanê ئینگلیزیê bêy beramber bû xelkê devera şêladizê û dêrelûkê vekiriye. Pêştir jî heman rêkxiraw pevkarî digel parlamentarekê berê partî xuleka dîtir bû qutabiyên Pola 12 amadeyî li senterê rewşenbîriyê Şêladizê vekiribû. ڕێکخراوە کە تەبشیری بەسەر کەنیسێڤە ئەلدەڤەرە شێرلازێ ڕۆبووە بڤەکردنا نۆڤێ کارێت خێرخوازی ڕۆبووە بڤەکردنا خولەکە بێ بەرامبەر بۆ قوتابیان. طبعا ئەم ئەvê pêrabûnê bi tundî şermizarkên rastî ev dijî peyve jiyanê ye çunku ev wekû dibêjin heleqeka tensîqiyet navbera desalatê û rêkxirawê vî curî ku rêkê bi xweş ket. Bu me'lumatê hewa jî ev rêkxirawa ev tebşîriya ser bi kenîsê ve dewrekê gelekî mezin yê heyv çe bû guhorîna programê xwandinê el Herêma Kurdistanê. Ebgotina hevwelatiyan gelek ji rêkxirawên biyanî karê tebşîrî navcivakê Kurdî da eb her du şêwazên rastexwe û nerastexwe encam didin. Ed beramber jî da rêb rêkxirawên îslamî nahête dan çalakiyên xêrxwazî û fêrxwazî û ayînî azadane encam din. gelek rêkxiradî yetheyên rêkxirat îslamî ne bû belavekirina Qur'anê û destgûtinê û zanistê şerî ber belavkirin rêkê lêtê de girtin heta bû belavkirina xêrxwaziyê meselan wek rêkxira bexşîn gelek caret vîya li deverê meselan neftê tewzîekin ser xelkê rêkolê hate girtin. Bes ev nizanim minazmeka yanî ya tebşîrî ye û yanî elenî xaça felaya pêve hey û pêhatiya dan ku navê meselan xêrxwaziyê û xizmetkirinê tebşîrê biketin nav menteqeyê bû çi yanî bû dînê îslamê rêgirî hebîtin meselan bû edyanê dî dergehê vekirî bîtin. Desthilatdarên herêmê dergehên devera Şêladizê û deverên dîtil hember rêkxirawên biyanî vekirîne ku beşeka wan karê tebşîrî û îlhadî encam din. Hevdemhewla guhorîna sîstemê xwandinê li Herêma Kurdistanê jî din û piştevaniya hevregezbaziyê jî dikin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.